Bi helkefta hatina sala nû rêxistina Xewn li bajarê Hesekê yê Kurdistana Sûriyê ahengek ji bo zarokan li dar xist. Di ahengê de dîlan û diyarî û lîstik ji bo zarokan hatin pêşkêşkirin. Ez Evîn Daşêxê Munesîqa Elaqata Cimîya Xewndin, Mudîra Meşrû'ê Hilm û Tufûle Cimîya Xewndin. Ev meşrû'ê me îro hedef jê em kefê têxin dilê zaroka di, zarokê yetama, zarokê şuheda a, zarokê ê vê mintiqê bi şekil am û îhtîfalekê ji wan çêkin bi munaseba sersalê. Em cejna wan pîroz dikin û cejna miletê xwe te da pîroz dikin. Navê Mihemed Ebbas e, Komela Xewn im. Îro me ev hefleya çêkirî zarokê me yê vê dekêrê. Ev zarokan ev sala ev zehmetî ser wan derbas bûyî, kêf nedîtin, xweşî nedîtin gelek ji zarokê me. Me hefleya ji wan çêkirî, me got belkî kêf û xweşî tê kevdirê wan de. Em dixwazin ev zarokane îro me re bin, bi kêfî bin, çûn û hatin bê, bi lîska bê, bi me hinek hediya dilê wan. Erê hediyê me ne qîmetê gelkî mezin, pir mezin in jî. Bes hediya kuçuk dilê zarokê gelkî gelkî mezin dike û gelkî xweş dike. Em vê vê dawiya vê salê em pîroz dikin li miletê me hemî. Dixwe înşallah kêf û xweşî derbas ser milet hemî û ser kevin ke hevcelê di miletê me hemî. Sersala we pîroz be.